هن برپرسن ئەمریکایە گوتن کۆ ئەگەر هەیە هێزنوان لە سووریە بمینن تا ژناوبرنا ڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ و تەکەسکردن کۆ واشنگتن تو خشتەیەکە دەمێدانا نیەش بۆ ڤەکێشانە هێزن خواژی سووریە تانەها. برپرسەکی پلە بلند وەزارەتا دەرڤە ئەمریکادا دۆهئینیە دیار کرد کۆنەبوونا خشتەیەکێ ژێ دەما ڤەکێشانە هێزن ئەمریکارە ji سووریێ کو هەژماراوان 2000 لەشکرن نایێ واتەیە ماناوان تا دەمەکە بێدەستنیشان. هەمان بەرپرسی هەوڵ ددا دگوتنên xwe de ji bo rojnamevanan ku tirsê ji vegera Daişê careke dîş bo wan deverên ku jê hatiye derxistin nehêle. Heman berpirsê ku nexwest navê wî were eşkerekirin got ku wan tu xişteyeke nîne ji bo dema vekêşana hêzên Amerîka ji Sûriyê û ew yek wê bi awayekî bêkirin ku wê ew hevpeymanên xwe berdewam bin dixistina fişarê de li ser Daişê û tu valahiyê ji terorîstan re nehêlin. Hin berpirsên Amerîka tekez kirin ji ajansa Reuters re ku vekêşana Amerîka ji Sûriyê eger heye çend heyvan dirêj bike ku ew yek rê dide ji ermanckirina rêxistina terorîstî ya Daişê bi çend êrişên dî ku dawiyê li wê rêxistinê bîne li Sûriyê. Lê berpirsekî pile bilind rêveberiyê de ku li gel John Bolton rawêjkarê koşka spî ji bo ewlehiya Netewî dimîne di gera wî de ji bo Rojhilata Navîn got ku Serokê Amerîka Donald Trump tekezî ji serkirdeyên leşkerî yên welatê xwe li Sûriyê wergirtine ku ew dikarin wî erkî di çend heftiyan de bicihbînin. Ew jî ji navbirineke bidawiye ji terorîstên Daişê re li Sûriyê.